denge gel, denge Kurdistaniye. جنابندان نوچه رادیوی دنگه گل روش باشیر و 3 سبات 2025 دوشم لبروکسل ساعت 10 لآمده 12 گدار نجام نوچه انتنا و روژه ده پیشکش بکن دم آزادی ریبر آپویه ارتش ترک در دور بنده و تجرینه با توپاراندکه devlet Türkiye dagirker û çeteyên wê bi çekên giran derdora benda ve tişrînê toparan dikin. Agahiyên zêdetir derheqê bûyerê de nehatin bi dest xistin. Berdan Öztürk, hêviya me Abdullah Öcalan'e. Doh rêxistina Dem Partî a Rêzana Amedê bi duruşmeya rêxistinbûn azadbûnê duyemîn kongreyê xwe ya Asayî li darxist. Kongre li eywaneke li navçeyê hat li darxistin. Nûnerên rêxistinên civaka sivîl partiyên siyasî tevlî civînê bûn. Hevserokê KCD Berdan Öztürk axifê û balkişan ser êrişên dewleta Tirk. Arman jivan êrişan ev ku pêşî li ber statûya Bakur û Rojhilatê Sûriyê bigirin. Kurd xwedî nasname, çand, îrade û dîroka xwe derdikevin naxwazin. Lêbelê çavaka Kurdên li çar perçeyan li Kobanê bûn yek di wan û çeteyên wan vala derxînin. Bi domdarî Öztürk îşaret bi krîza aborîya ku roj bi roj girantir dibe kir û ev nirxandin kir. Sedema vê krîzê şer e. Bi şerê niha re kî winda dike? Gelên Tirkiye winda dikin. Sedema vê jî dijminatiya li Kurdan e. Bila tu kes hewil nede gelê Kurd û gelên Kurdistanê bixapîne. Em ê rêxistiniya xwe tekoşîn û berxwedana xwe bidomînin. Piştî axaftinan hilbijartin hat kirin û medenî kavak û remziye akincî weke hevserokên nû yên Rêzanê hatin hilbijartin. Li Parîsê hevdîtina gel dema xwe gihandina rastiya gelê bi rêxistin kiriye. Li Fransa li banliyöya Dransî bi pêşengiya Meclîsa Gela Demokratîk civîna bi gel re hat pêkanîn. Parlamenterê Dem Partî Cengiz Çiçek jî di civînê de amade bû û axaftinek kir. Cengiz Çiçek di axaftina xwe de wiha got. Li Tirkiye Kurdistan û Rojhilata Navîn rewşeke taybet heye. Êdî hate dîtin ku netew dewlet nikarin bersivê bidin daxwazên gel. Tevayiya cîhanê fêm kir ku perspektîf û pêşniyarên rêvera po yekaneriya çareseriyê ne. Di hevdîtinên dawî de jî eşkere bû ku divê pergala îmraliyê were berteref kirin û rêbera po di mercên azad te kar bike. Divê pêşiya siyaseta demokratîk vebe, pirsgirêka Kurd jî di zemînê demokratîk de çareser bibe. Cengiz Çiçek diyar kir ku pêwîstî bi sererastkirina hiqûqî heye û got divê em jî tekoşîna xwe tawîzê nedin. Sekna me biryardariya me wê destê rêvera po bihêz bike. Dewleta Tirk mecbûr ma ku gav avet lê hîna jî gotinê derbas nebûye. Ji bo vê jî divê tekoşîna rêxistinkirî mezin bibe. Eger em bi vê hişmendiyê tev bigerin em ê pergara îmraliyê hilweşînin û bigên azadiyê. Piştre hevserokê Meclîsa Gela Dransî Cuma Sûbaşî jî axifî û bang li tevlîbûna ji bo meş û mîtînga di 15 Sibatê de li Strasburgê bê li darxistin kir. Li eyaletên Hessen û Saarlandê yên Almanyayê yên FCK de kawa îro daxuyaniyek da. Banga beşterbûna meşa navendiya li Strasburgê bê li darxistin kirin. Hevserokan diyar kir ku wekî FCK kawa em ê bi pêkateyên xwe re roja 15 Sibatê li Strasburgê benda gel û dostên xwe bin. Strasburg'a bekliyoruz. Li ser navê FCK kawa va 2 sal vingavekî rêber apora
fiziki azati pirzgirika kurtre çareseri dest pekiriya. Em li vê derê bangewazî destpêkê federasyonê xwe bi tûmî gelê Kurd ji yek salî û heta heftê salî li bajarê Strasbourgê em li wê de cewabekî xurt ji rêberê gelê Kurd re ji rêber apora fizîkî azatî ji pirzgirêka Kurd re çareserî em li wê derê bibin bersiv û em bidin. Dî jî serok apo bê serok jiyan nabe. Biji serok apo, biji serok apo. Em li piştî şervanên xwe ne parastina kolan û taxên xwe dikin. Ajansa Anhayê li tax û kolanên bajarê Kobanê bişinên beşdarî nobeta şevê bûne re hevdîtin kir. Li ser mijarê Sozda Xelîl axifî wiha got. Digel rewşa heyî de em kolan û taxên xwe diparêzin. Zarokên me da oxira vê xakê de canê xwe dan. Ji lewre em dev ji xakê bernadin û em ê bi hemû hêza xwe biparêzin. Sozda wiha domand. Em zarokên şehîdan bira û xuşkên wanin. Hêza me têrê dike ku her kesê êrişî me bike têk bibe. Em hêz û moralê ji şehîdên xwe digirin. Em her tiştî şervanê xwe yên qesedê û yepêjê piştî em her piştî şervanên xwe yên qesede û yepêjê bin. Sebiha Muhammed nasan jî wiha got. Baweriya me bi hêza me mezin e. Em bi hêz û derfetên xwe piştgiriya wan dikin. Em ê li kêlek şervanê xwe yên qesede û yepêjê parastina xaka xwe bikin. Ger bêxwestin em li hemberî dewleta Tirka dagirker û çeteyên wê sîngesîng dikanin şer jî bikin. Li Amûdê komeke dina cîwanan bersiva seferberiya giştî da. Komeke dina cîwanan li bajarê Amûdê ji bo piştgiriya hêzên leşkerî û ewlehiyê bersiva seferberiya giştî da. Ev gav ji bo tedbîrgirtina li hemberî tevgerên şaneyên Daişê û şaneyên girêdayî dewleta Tirka dagirker pêk tê hat. Berê jî li Amûd û bi dehan bajarên herêmê Bakur û Rojhilatê Sûriyê taborên parastina herêmî hatibûn avakirin. Hejmara mehasebatê ya rojnameya Newaya Jin hat weşandin. Kovara Newaya Jin hejmara 230 nehan bi manşêta riya rizgariya ji kaosê paradigmaya azadiyê ye derket. Ji nivîskarê Newaya Jin havîn Güneşer bi sernavê modernîteya demokratîk rizgariya gelane. Rûşen Samsat jî bi sernavê dîtina rastî û dîroka komproyê nivîsiye. Zeynep Kızılırmak û Elif Mercan jî li ser pêşketinên dawî yên li Sûriyê û bîra alternatîf ya Newaya demokratîk nirxandine. Elif Mercan bi sernavê gerdûna têkiliyan rêber Apo nivîsek nivîsiye û di civakbûna pêşerojan de nirxên rêber Apo vegotine. Di kovarê de hevpeyvîna Dilber Aydin ya bi Manu Gonzales rekiriyê jî hatiye weşandin. Manu Gonzales yek ji rêveberên kampanyaya azadî ji Abdullah Öcalan re çareserî ji pirsgirêka Kurd re ye û dibêje Öcalan pênaseya modernîteya kapitalîst alternatîfa li hemberî modernîteya kapitalîst daniye holê. Di rûpelên Kurdî de nivîsên Nurhaq Gulbahar û Şervîn Nûdem cîhtigirin. Nirxandina endama dîwana rêveberiya Peyedê Foza Yusuf ku li ser pirsên rojnameya Newaya Jin bûyerên dawî yên li Sûriyê nirxandine jî cih girtiye. Sor di nava Mehekê de 300 çete hatin kuştin, 52 sivîl birîndar bûn. Saziya çavderiyê ya mafê mirovan a Sûriyê sihor bîlançoya ji meha Sibatê û heta îro eşkere kiriye û dibêje ji meha Sibatê û vir ve 300 çete hatine kuştin. Di encama êrişên dewleta Tirk û çeteyên wê de 52 sivîl hatine şehîd kirin, 40 şervanên YPJ û Qesedê jî şehîd bûne. Sorê
کرونولوژیا بویران ریس کرنه و دبیجه دولت ترکا داگر کر و چتین و ین پاراملیتر روزانه ایریشی بنده و تشرین و پرا قره خوزاخه دکن. شروان قصده به برخودان که مزن برسویده دن ایریشین دولت ترک و چتین و ین پاراملیتر. گلین هریم جی دستکه که خورد دن شروان قصده و بنده و بدن اخوه لدیجی ایریشین داگر کری دکنه مرتال. هزین هتشه سه کسین جقامشلو رواندن. هزین دسلات شامه سه ولاتین جکانتونا جزیره دماج شامه و دیگریان رواندن. مالباتن جواجار قامشلو یکانتونا جزیره جبو تداوی به عربه که چوبون شامه. دوگر ده هزین دسلات شامه لسر بند کنترول یا لباجار همسه سه کس رواندن. لگور آگاهین مالباتن واندانه ده دما وگر ده هزین دسلات شامه اولبر کنترول لسر بند کنترول سکناندن و گوتن وگرن مالین خواه. لحفجین وان جی جبو لپرسین برنجی خواه و هینا چارنوس وان ندیاره. هر وها عربه و تلفون وان جی هاتنه دست سر کرن. هات دیار کرن که ددم رواندن وان هر سه ولاتیان ده هزین دستلات شامه لوان دا و حقارت لوان کرن. ناوین وان وحانه فادی محمد امین عمر لزگین صالح ابو و نوبار سید جانکرین. الجولانی لسعودیه به بن سلمان رجویه. ولیهاد سعودیه میر محمد بن سلمان ایرو لعربستان سعودیه سروک دستلات شامه ابو محمد الجولانی پیشوازی کرد. اف سردانا یکمین ابو محمد جولانیه پشتی هات سردسلاته. آجانس نوچهان سعودی سپا دیار کرد که ولیهد سعودی تکلین دوالی نافورا هر دو ولاتان در نخاش کرد. هر اوها ابو محمد الجولانیشی به میر محمد بن سلمان را لسر پلان پیشروژ ین انرژی تکنولوژی پرورده و تندرستی اخفیه. گدار نجام هاتن داویان نوچه خودم باش.